Li Tirkiye bêyî ku bikeve hilbijartinan, partiyek bive guhestina parlamenteran ji partiyekê din, dikare li parlamentoyê bicih bibe û grûpa xwe ava bike. Serokê Partiya Nijadperest a Tirkiye Devlet Bahçeli ku wekî partî di heman demê de şerîkê desthilatê ne, di daxuyaniyekê xwe de balkişand ser vê mijarê û daxwaza qanûneke qedexeya veguhestina parlamenteran kir. Vê daxuyaniyê jî li parlamentoya Tirkiye deng veda. Parlamenterên opozisyonê jî ev daxwaza guherandina qanûnê wekî tirsa MHP ya bo hilbijartinê şîrove vekirin. Cîgirê serokatiya grûpa İYİ Partî Lütfü Türkkan di vê derbarê de axaft û got êdî dawiya desthilata AKP û MHP hatiye û ev hewlên wan jî vê yekê bi awayekî aşkere radixe ber çavan. İktidar ve küçük orta endişe içerisinde. Desthilat û şîrîkê wê yê biçûk di nava matirsiyê de ne. Ew jî baş dizanin ku pergalan ha nahêlê ew êdî bibin desthilat. Hemû esasê vê meseleyê ev e. Ez vê yekê wekî destnîşanbûna van gumanan şîrove dikim. Bila benda hilbijartinê ji sedî pêncahan daxin ji sedî çilan. Hûn ê bibînin. Ev gel ji sedî sû û pêncan zêdetir, deng nade vê desthilat û şîrîkê wê yê biçûk. Cîgirê serokatiya grûpa CHP Özgür Özel jî li ser vê mijarê axaft û diyar kir ji ber ku Bahçelî naxwaze Erdoğan xemgîn bibe ev daxwazaniya rojevê. Lê ev xebat û hewldan bi tu awayî nabiçare û beyhude ye. Şimdi Erdoğan'ın partisi yoğun sancılardan sonra ikiz doğurdu biliyorsunuz. Îro Partiya Erdoganî piştî êş û janên Kur cêwiyek aniye dinyayê. Êdî li holê du partiyên din jî henin. Wê yekê jî wisa kir ku desthilat baweriya xwe ya berê jî dest bide. Devlet Bahçelî jî bo ku ev her du partî li parlamentoyê nikarin grûpên xwe pêk bînin, hewel dide ku wî barê AKP bide ser milê xwe. Lê wekî ku tê zanîn me di rabirdûyê de ji bo partiyên siyasî daxwaza qanûnên etîk kiribû. Xuyayek û di navbera daxwaza wan û daxwaza gel de cudatiyên mezin hene. Parlamenterên opozisyonê li ser vê mijarê bi awayekî ji xwe bawer axaftin û îddia kirin Partiya Desthilatê AKP û şerîkê wê MHP her çi bikin jî di îhtimala hilbijartineke pêşwex de êdî bi tu awayî nikarin bibin desthilat.